Berxwedana Kawayê Hesinkar ya li dijî Dehaqê zalim bûye sembolek ji Kurdan re, ji zarokên Dola Medî re. Taybetiya destana Kawayê Hesinkar ew e ku destan hê jî bi dawî nebûye, hê jî dewam dike. Em ê vê carê qala wê destanê, wê qêrînê bikin ku heya îro jî deng vedaye û bi çiyan geriyaye. Keyayê Dehaq merivekî zordest û zalim bû. Bi darê zorê malê gel jê distand û malê wan talan dikir. Kî li ber wê zilmê bisekiniya jî îcar dest bi kuştinê dikir. Wî neyarê jiyanê jiyan kiribû jehr li ser wê xakê. Gel êdî bêzar bûbû ji ber wê zilmê. Hêviyên wan jî mêrxasek, pêşengek bû ku wan ji wê zilmê bifilitîne û dawî li wê zilmê bîne. Bi ser wî halî de jî Dehaq rojekê dikeve pencên nexweşiyekê. Nexweşiyeke nedîtî. Îcar bêtir li gelê wê xakê, li gelê Kurd tê xezebê. Perça xwe li ser wan ro dike û zilma xwe zêdetir dike. Dehaq fermanê dide da ku jê re dermanekî bibînin. Hekîmên dûr û nêzik gazî li hemûyan dikin û ew jî tên hizûra Dehaq. Delêlî jî dadikevin meydanan, dengê daholên wan li kuçeyan bilind dibe. Çermê daholan deyax nakin ji ber lêdana delîliyan û delîlî diqîrin û bang dikin. Hey evdên Dehaqê mezin! Nebêjin me nebihîstiye, heçî bihîst bila ji yên nebihîstî re bêjin. Qiralê me yê mezin Dehaq nexweş e. Kîjan hekîm û loqman dermanekî ji derdê Dehaqê mezin re bibîne, Wê bê xelatkirin, lê ku nebîne serê wî yê bê lêxistin. Gel ji ber vê yekê ji dizika ve şa dibe. Qiralê zalim nexweş e. De şukur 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 Dehaq nexweş e. Zalim nexweş e. Wê bimire wê bimire. De nalo tu tişt bi wî nayê lo. Çiyê wî heye gelo çiyê wî heye? Ê dibêjin di ser milên wî de du mar derketine. Dikevin canê wî û hêdî hêdî dixwin. Ji ber êş û azarê bêzar e. Xew nakeve çavan. Şukur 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 wê bimire. Hekîmên herî baş dikin ku jê re dermanekî bibînin û xwe ji gefên wî zalimî xelas bikin. Lê dermanê tu hekîmê encam nade. Dehaqê devbixwîn fermanê dide û hemûyan dibin ber kêrê. Lê beriya hekîman ji huzûra Dehaqî bibin, hekîmek pêş te tê û diqîre. Lava dike û dibêje. Min bibexşîne Dehaqê mezin, bavê min min bibexşîne, zarên min hûrin, min bibexşîne, hate bîra min dermanê te, hate bîra min, min bibexşîne. Dehaq bang dike û dibêje, Berdin wî nezanî, hela bila bê, ka çi ye dermanê wî? Hekîm bi tirs dibêje, Ez xulam her roj mêjiyê du ciwanan bidin ser devê wê birînê. Ew marên ser milên cenabê te wê wan mêjiyan bixwin û birînên canê te jî wê hêdî hêdî bikewin. Dehaq bi hêrs dibêje, Ez ê bi vî halê nexweş ji ku derkevim seferê û ewqas zarokan ji ku bibînim ha? Wezîrê Dehaq ji nişkê ve dibêje, Ez benî sefer ne hewce ye. Evdên te yên Kurd hene û gelek jî zarokên wan hene. Em ê dor bi dor zarokan ji wan bistînin, helbet yê zarokekî ji cenabê te re pir nebînin. Zarokek çi ye bila qurbana cenabê te be. Ew fikra wezîrê wî bi serê Dehaq dikeve û fermanê dide. Wexta ku gel bi fermana hovane dihese, dest û piyên wan li hev û dû dialin. Di nav neçariyê de nizanin ka wê çi bikin. Malbat kiribûn dorê. Her roj dora du malan bû. Yeko yeko zarokên wan ji hembêza dê û bavan derdixistin û dikirin qurbana qiralê hov. Xebera wî hekîmî bûye. Gotina wî rast bû. Êş û jana Dehaq kêm dibe û birînên wî jî hêdî hêdî dikewin. Roj bi wî awayî diherikin û diçin. Her roj zarok tên qetilkirin di ber wê neheqiyê de. Êdî wijdanê celadan jî dest nade ku her roj zarok bên kuştin. Lê wî Dehaqî ferman daye. Celad jî ji bo ku qetla mirovan kêm bikin, li dewsa du zarokan zarokekî û berxekî dikujin, mêjiyên wan li nav hev dixin û wisa didin ser birîna Dehaq. Zarokên ku ji mirinê difilitin jî berê xwe didin çiyan. Her roja ku diçe ew zarokên xelkê, ew ciwan zêde dibin. Dibin deh, dibin sed û dibin hezar. Êdî pişta dayikan bi çiyayan germ dibû, dayikan bawerî bi çiyayan anîbû. Çiyayan jî bi zarokên wî gelî. Kawa pêngava ewil davêje û bi gel re dicive, bi wan dişêwire û gotina xwe ya ewil dibêje. Êdî em ê zarokên xwe nedin neyaran û ji wan re nekin qurban. Dê û bavên ku parçeyên canê xwe winda kiribûn di nav tirsê de bûn. Bi awayekî tirsiyayî dibêjin. Belê, lê wê çawa be? Herçî ew zordest e, artêşa wî heye, em xizan in, bê şûr û bê mertal in. Divê li hember artêşan artêş hebe, em ê bi vî halê xwe çi bikin? Kawayê Hesinkar dibêje. Yê ku şûr û mertalan çêdike ez im. Yê ku di şeran de di ber wî zalimî de canê xwe didin em in. Îca bi ser de jî têrê nake em zarokên xwe, paşeroja xwe bi destên xwe didin û dikin qurbana wî. Ez ê kurê xwe yê dawî nekim qurbana wî. Êdî hûn ê jî nekin qurban. We artêş bi vê vaye ciwanên me. Ciwanên li serê çiyê. Em li vir in, ew jî li wir. Em ê destê xwe bidin destê hev bidin. Ew dewam dike û dibêje. Em ê dest bidin hev. Em ê vê carê ji bo xwe bixebitin. Şûr û mertalan çêkin. Her yek ji me wê bibe agir û alav. Û em ê kîna dilê xwe li ser serê wan bibarînin. Waye çiyayên me yên bi xîret, tevî ciwanên xwe, em ê pişta xwe bidin wan, ew ê me biparêzin. Erê, vê carê ji bo xwe xebitîn bi şev û roj. Qet nesekinîn. Hesin helandin û bi kîna dilê xwe kutan. Çirûskên azadiyê bi hewa diketin. Şewqa xwe didan dorhêlê. Agirê kuçikên xwe qet sar nekirin. Heya ku her kes bû xweyî şûr û mertal. Kawa jî ji xwe re çakûçekî çêdike. Da ku bipelçiqîne serê Dehaqê hov dev bi xwîn. Êdî her kes amade ye. Her kes li benda Kawayê leheng e, li benda pêngava felatiyê ne. Sal beriya Îsa 612 e. Bihar careke din xwezayê hişyar dike. Çiya kefenê spî çirandiye û belekî ketiye erdê. Bihar hatiye li serê wê xakê. Êdî kêmek maye ku kulîk jî bipişkivin. Êdî roj hatiye. Ji rojan 21ê Adarê ye. Leşkerên Dehaqê devbixwîn dîsa ajotin ber deriyê Kawayê Hesinkar û wiha got, Îro dora kurê te ye, tu yê kurê xwe bidî me. Kawa dibêje, Kurekî min maye, bila ew jî qurbana qiralê min be. Hûn herin ez ê bi destê xwe bînim û li ber lingê wî bikim qurban. Bi çûyîna wan Kawayê Hesinkar dîsa bi gel re dicive û dibêje. Hevalno, hogirno, îro roja xîretê ye. Leşkerên Dehaq îro hatin ber deriyê min û dawa kurê min li min kirin. Kurê min ji min xwestin. Ez ê kurê xwe hildim û herim ba Dehaq. Ez ê li wê derê wî bikujim û êgir berdim qesrê. Gava ku we agir dît yên çiyan bila dakevin bajêr. Yên bajêr jî bila tevlî xortên çiyayî bin û êrîşî qesrê bikin. Em textê zordestiyê wisa tep bikin ku bi hezar salan paşê jî ji newiyên me re bibe xîret û ji neyarên me re jî bibe şîret. Êdî bila tu kes Kurdan berxa ber kêrê nehesibîne. Kavayê Hesinkar wek gotina xwe kurê xwe jî dide kêleka xwe û diçe qesrê. Kurê xwe dibe ber piyên Dehaq. Dehaq bi vê yekê gelek kêfxweş dibe. Ji bo ku kurdek wê bi destê xwe kurê xwe jê re bike qurban. Kawayê Hesinkar li ber lingê Dehaq e. Kawa çakûçê xwe ji nişkê ve ji ber xwe derdixe, bilind dike û bi derba kînê li serê Dehaq dixe. Dehaq dirêjî ber piyên Kawa dibe. Kawa xwe davêje şemdankan. Wan davêje erdê, agir bi carekê qesrê dide ber xwe. Şewqên êgir ji qesrê bilind dibin. Xortên li çiya dadikevin deştê, tevî gel êrîşî qesrê dikin û textê zordestiyê teq dikin, dawî li zilmê tînin. Wan êdî dawî li dojehê anîbûn. Agirê azadiyê xuya dikir ji her derê. Şeva 21 Adarê wan jiyaneke azad ji hev re kiri xelat. Û dîsa wê şevê agirê bedenên kawayên hemdem bi zindanên Dehaqan ket. Agirê mezin ê serhildêr wê şevê afirî û ji bo hemû Newrozan. Belê êdî kawayên Kurdan bi tiliyan nayên jimartin. Bijî Newroz, her bijî Newroz.